Bi helkefta duwemîn sal li ser çûna Pakrawa Nesredîn Birhê ku bi amadebûna hejmarek mezin ji dost û hevalên El Partî û Rêxistina Şoreş ya Partiya Demokratî Kurd li Sûriye El Partî û Partiya Yekîtiya Siyasî Kurdî yê li Kampa Domîz ahengek hat lidarxistin, demhijmêr yazdehê beyanî û bi sirûda Ey Reqîb dest pê kir. Ey Reqîb her maye qewmê pir ziwan naşikê û danayê topê zeman naşikê û danayê topê zeman. Res nebê kurd im mir, res nebê kurd im mir, kurd jîn dibin, jîn dibin qe nakevê ala kurdan, jîn dibin qe nakevê ala kurdan. Û di vê bîranînê de çendîn gotin hatin ji layên rêxistina El Partî û Yekîtiya Siyasî û Partiya El Wehdê û hinek ji helbestên şoreşgerî. Kurdayetiyê û partiye. Îro bîranîna duduyan şehîdbûna Mamosta Bavê Ela zexmekê dide vê yekîtiya partiya ku îro em çêdikin, zexmek da şoreşa Sûrî rex zexmek da şoreşa Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Amadebûyên hêja qedera me. Qedera dîroka kurdî ew qehremanên me yên berz û bilind hemû gava têne têrorkirin, têne aşkencekirin li ser destê dijminê rewayên mafê rewayên gelê me û bi taybetî ew kesên ser rêbaza Berzaniyê Nemir bavê netewa Kurd saxkerê Tumûh û amalê miletê Kurd di salê çila de pê ve. Dem mezin ya herî mezin ji van kesê destdirêj ê gemar ê xwînavî bela kirin ser riya şoreşê karê aştiyane ya û karê parastina yekitiya miletê Kurd û tevgera Kurd tevayiya ev redda mezin ji wan kesên gemar ê çila Gemara dîrokê de bin, ev re da mecwara karê me yê aştiyane û parastina yekîtiya miletê Kurd û tevgera Kurdî tevayî bê, serê me hemî ya sax bê. Hêjayî gotinê got roja sêzdehê meha Şubatê Pakrewan Nisredîn Birhêk hat gulebarankirin li ser destê rejîma Sûrî û pêxwasê wê û di roja 22 ê meha Şubatê û li parêzgeha Helebê çû ber dilovaniya Xwedê û li ser vê bîranînê keça Pakrewan Nisredîn Birhêk û çend dost û hevalên wî wiha nêrînê xwe anîn li ser ziman. Bi rastî çiqas tê bîra me jî her û her jî bîra me ye. Em ji bîr nakin heta em sax in. Carê min digotî de min digot ya bo neweke te jî çek yanî hemû partî neweke te dikin. Got got heke yeke xwe kire vê partiyê de yan kuştiye yan ê kuştin yan ê girtin. Ev rêyê ku gotiye ev partî ye. Di sala duyemîn ya salvegera Şehîd Nesredîn Birhik bi rastî ev kesên vir amade hazir dibin ev nîşana wefadarî ye bo wî pakrewanî ew ê ku karî canê xwe bi erzanî bide di ber miletê xwe de û li vir dîsa em dibêjin wekû endamên partî em amade ne ku em wê rê wê rêbazê em ser bixin heta roja azadiya Sûriyê û Û bi hev re xwendîn û bi hev re dayîn û bi hev re standîn. Nesreddîn Birhik ew însan e, cihê teqdîrê ye, cihê mopkê di çavê xwe de bî ronayî, bî qidwe ji me hemiyar e. Însanê weke Nesreddîn kêm here. Nesreddîn bavê Ela bî pirek ji rêya biratiyê re û bî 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 şebeqek ji Kurdistanê teva re û şehîdekî nemir e. Em hêvî ji miletê xwe dikin û ji Kurda tev de dikin hemî wek wî bin û dibistana wî de rabin û saeta we gelek. Şehîd Nesredîn Birhik, şehîdê gotina rastiyê, wê bimînê weke mûmekê ta ronî bidê miletê xwe di rêya azadiyê de. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.